Hindek ji derên xwecihî ji Kurdistana Sûriyê ragihandin ku berpirsên pilebilind ji rejîma Sûriyê seredana Tirkiyê kirin û li gel berpirsên Tirkiyê civiyan ji bo guftûgokirina çarenivîsa çekdarên pkk û PYD'ê li Kurdistana Sûriyê. Her wiha hindek mijarên din yên taybet bi Sûriyê û Rojhilatê Çemê Feratê. Malpera Basnewsê li ser zarê jêderekî xwe ku navî eşkere nekiriye belav kiriye ku Serokê Ofîsa Ewlehiya Niştîmanî Sûrî Lîwa Elî Memlûk li havîngeha Entalya li gel berpirsên Tirkî pilebilind civiya. Di wê civînê de behsa çarenivîsa çekdarên pkk û Rojhilatê Çemê Feratê kirin. Li gorî Basnewsê ku di civînê de her du aliyan li hev kirin li ser dûrxistina çekdarên PKK'ê berv deverên erebî û sînorê Iraqê, hevdemî qebûlkirina Tirkiyê bi mana rejîma Sûriyê li ser desthilatê, her wiha rêpêdan ji Tirkiyê re da ku xalên çavdêriyê di nava Sûriyê de dane, her wiha beşdariyê di pêkanîna encûmenên rêveberiyê li bakurê Sûriyê. Beramberî mana çargoşeya ewlehî û bilindkirina ala rejîma Sûriyê li wê deverê. Li gorî zanyariyan ku di destpêkê de Tirkiye daxwaz kir ku devera aram ya ku tê pêşbênîkirin ku were avakirin di bin destê wê de be, lê beramberî fişarên Rûsî û rejîma Sûriyê Ev yek hate redkirin, lê her du aliyan li ser dûrxistina çekdarên pkk bi kûrbûna 60 kîlometrî sînorê Tirkiyê li hev kirin. Ev civîn tên wekû tekeziyekê li ser axaftina Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ku ragihandibû ku peywendiyên Tirkiyê bi rejîma Sûriyê re heye lê li ser astekî nizm. Her wiha Wezîrê Derve yê Tirkiyê jî Mewlûd Çawuşoglu ragihandibû ku peywendiyên wan yên nerasterast bi rejîma Sûriyê re hene.